Nesrîn dibêjim, min ji te pirs kir, min got ew Nesrîna ku Mihemed Şêxo li ser gotiye te got? Na. Ne ew Nesrîn. Ne ew Nesrîn e. Berê. Yani min got belkî Mihemed Şêxo aşiqî te bûye stranek li ser te çêkiriye bi navê Nesrîn. Em hevdû nedît berê em min jiyana xwe dest pê kir. Te kengî li ku derê Mihemed Şêxo dît? Min li Gombedê Kabûs ser deryayê Xezer li wir em penawer bûn bavê min wextê Komara Mahabad şikest bavê min nefî kirin wê dekê. Em li wir mayn li wir ciyê bûn û wek tu dibêjî qeder Mihemed Şêxo jî anî wê dekê. Çi dikir wê demê Mihemed Şêxo? Tu xwe Kurd e? Em niha bi kurmancî diaxivin belê tu Kurd e Mahabadê yî. Belê. Belkî te tu caran kurmancî nebîstibû jî belê. Min bîstibî bes axaftinê nizanîbî. Nizanîbû. Belê. Mihemed Şêxo li wir çi dikir? Mamostayê Quran û Diyanê bû. Aha. Belê. Ew dîploma Farsî send û kirin mamostayê Quran û olê dînî. Belê. Û te li wir çi dikir? Penaber Min şagird bûm. Belê em penaber im. Belê şagird wî bûm. Şagird bûyî? Belê. Şagird Mihemed Şêxo. Çawa hev nas kir? Walla. Tê bîra te em dixwazin hinekî vegerin. Belê. Vegerin rojên destpêkê. Ez hez dikim bizanibim yanî Diya Felek Nesrîn kengî çawa Mihemed Şêxo nas kir? 77 Mihemed Şêxo nas kir. Berî ez nas kim ew ez bibînim min xewna xwe ew dît. Te çawa xewna xwe dît? Xewne ez bi kurtayê bêjim. Xewne pir dirêj in bes ez kurtayê dibêjim. Min xewn dît Mihemed Şêxo nedîtî nas nedikir rastî. Te nebîstibû jî? Na rastî nas cihê me canê me li wê dekê yanî min têkeliyê Kurda pir zehmet bî tune bî. Min xewna xwe dît ez wek daristaneke wek baxeke wek guleke ez dimeşim wek ana çawa cekê min û wî min ez ji xwe re dimeşiyam. Meşa xwe de min dîm alî çep wek trumbêlek kesk sekinî yek jê daket xortek bû pir di bejnayê dirêj û xweşik bû bedlek reş qemîsek spî hat awal û zîvirê wek wek ji min digot ka wer bi mir swar bib. Çikî dewra trumbêl zîvirî hat destê min gir min xwe xist trumbêlê. Keyfxweşiya meşiyan. Her tiştek têkelî tirimbêlê. Belê. Bi dilê dilê. Belê belê. Ez piçikê meşiyan min her tiştek jî bîra kir. Dê û bav û malbat. Ew tirsê mezan de Kurdê Kurdistanê çawa be? Kurdê min çawa ye? Belê. Ji heşkirina kes pêr rûniştim ez dimeşim. Wek çend çend gavek meşiyan tirimbêlê û tirsa xwe de Hat bîra min, mal bavê min hat bîra min. Ew bira û bav û ez li kê dekê min ev kî ye ez nas nakim ez çawa pê siwar bibim ez vegerim ez çî bêjim. Ane li min digerin pirsa min dikin. Ji tirsa xwe de ez ji xewa xwe rabê min ca xwe ji xew rakir. Dinya dê ya witim Allah min xewnek dît. Yani pir bi min zehmet e. Tirsek daye ser dilê min ez laşê min dihejê. Got keçika min çi tek tune, ka tu fîlm dîtiye, ka tu ştexilî, ka li medresê çî ter çî bûye, mektebê ev tirsan ter çî bûye. Gotim wallah min ew zilamê ki min xewna xwe dîtiye, heyata xwe de, min jiyana xwe de ew nedîtiye. Ne li bajarê me ye, ne fîlma ew dîtiye. Wek min dizanim qeder gelek cara, dibêjin qeder nizanim ca wek siruştê ev ya qederek e. Demek qediya û mamostayê me a olê dînî nexweş ket. Ew şandin Tehran ji bo ew memelê bikin mealece û nezanim. Piştî hefteyek ez rûniştîm piştî hefteyek wek sefê me klasê me 41 şagirdîn em. Ez tenê Kurd im. Tirkmanîn, Farsîn, gelek gilekî û gelek hînê ziman hebîn wê dike. Zarafa pir hebîn wê dike. Û de deqe, 15 deqe xweşik nayê bîra min. Qediya û derî lê xistin, deriyê sefê me. Mudîr û azin û ew ew xortek min xewna xwe dît ware. Te dî yek derbasî hindir bû. Yek derbas bî aha Ev kî? Çawa kî min xewna ew dîtiye ev çawa ye. Wextê derbas bin hatin min nema min nema kes dît rastî xewn cê dihat ber çavê min. Ew tirsa min jî piçik kêm bû. Ew kes bû? Ew kes bû. Belê belê. Ew tirsa min jî kir min ew ne hemîş her lê fikrîm ew kes min dîtiye her ew tirsê de bîm. Bes wextê me ew dît Tirsa min piçik kêm bû. Mihemed Şêxo bedlî reş û qemîsî spî û kuzlika wî. Bes min nas nedikir Kurd e çi kes e Mihemed Şêxo. Cara yekemîn Cara yekemîn belê cara yekemîn e. Mudîrê me hate wekti da naskirin em mamostayê we a olê dînî ye û min înşela bi hêvî bûn ke ta ew mamostayê we vegere em ma ji were. Pênc deqe qediya û derketin Mihemed Şêxo ma. Tu li pêş rûniştibûyî, di ortê de? Na ez pêşî rûniştim, rêzê pêşî. Hat cixareyek pê xist û çikê xwe tewand, zanîn bejna wî gelkî dirêj bû. Wilo hêdî ke hat pêşiya min sekinî. Gotî pirsekî ji te bikim tu rastî ji min bêjî, carê yekemîn e. Gotim belê fermo. Û laşê min wilo nizam çawa pê hat. Xewna min tê ber çavê min. Ha, xewna çawa. Te bawer nedikir? Bawer nedikir. Ku te di xewnê de dîtiye tu Belê. Zindî bibînî. Bibî. Gotim fermo kerem ke. Gotî ana tu Kurdî ya ne? Bi çi zimanî bi çi zimanî dipirsî? Bi Farsî. Ez nizanî ez berê Farsî zanî bî. Dê dîploma Farsî sendî bî. Gotim belê ez Kurd im. Vekişiya. Vekişiya çû. Ez hatim mal min ji ca xwe got mala xewna han ez jê tirsiyam min çavê xwe dît ew şexs han. Cam piçik wilo ber dilê min da. Belkî tu xewnê de dîtibî. Ne nizanim. Ne ne xew ne duram diye işte gehişten tu xew ne dîtibî belê. Ca û naskirinê bi malbatê kebî Kurdê Kirmanşahî. Lawkê we bang kar dikir karmendê bangê. Hemeşê xwe çû ew bank maaşê xwe bisenê ew xort han nas dike û çûn hatinê bi war têkelî bi war çî dibe. Navê lawkan jî Elî bî tê bîra min. Û gelkî hez Mihemed Şêxo dikin û her tim Mihemed Şêxo cem wa ew çûya cem Mihemed Şêxo. Ca lawik jê dibêje Mihemed Şêxo çima te penaber bî vê dekê tenê zehmet e xerîbî çima te yek ji xwe nayînî nazewicî. Mihemed Şêxo ji ez ji dijmin baş dam ez hatim nav dijmin çilo ez yek dijmin ji xwe bikim jiyan ez nawêrim. Ji wela malbateke kurmanc kurd in û bavî pêşmergê Qazî Mihemed bî û naskirîne û belê naskirîne û em çend salê wan nas dikin yanî bes keçik wek tu dibêjî bi emrê çûçik e em nizanîn em herîn em ka bizanîn çawa çî. Belkî nedin jî. Berî wê Nesrîn Xanim diyaloga we di sefê de çî dibû wisa yanî germ bû li hember te? Na na. Normal. Normal. Weke bi hemû wek şagird çawa dida û distam te re berê meşgul bes ku min nas kir yani tu pê nedihesiyayî ku bala wî li ser te hebû ji te hez dikir. Na ew wextê dihat medrese dersa xwe da wek pir normal pir normal bû. Belê. Û jinik şînê cem malbavê min Ji her elma navbera Mihemed çî dibe ke Mihemed yanî bê bibîne bes em mal yanî çawa ji dixwaze malbatê ku li nas Mihemed. Ew nizane tu yî? Na na nizane. Ez jî nizanim ew. Û têkeliyê dixwaze bi mal bavê min çîka li wê dike xerîb e ji bo nas ne her bo meselen em zewicin yana. Jinik tê ji ca min dibêje ca min ji bavê min dibêje bavê min şêwra hev bikin. Ka çawa çî bibe û jin birayê ji min ji min got ca Mihemed bavê min ji jinkê dibêje bira bê ne ez qîza xwe bidim yanî însanek wilo pêşmerge û hunermend kêfa min tê dixwazim ew nas bikim bira bê cem min. Rojek çar roj pênc roj ser qediya û ez êvarê ji medrese hatim min xwarin daniye û hevalek min medrese navê Hacer bî. Mal bavê min wek dibêjî taqê duayî em li binî bîn malê binî min li jor bîn. Wek ana ew şibake û ew pelekanî li wir. Derî lê xistin yanî hatin ji min gotin mêvanê me bê. Ez negotin kî ye çi kes e. Û ez me ez û Hacer em rûniştin dersa xwe danim jinbirayê min derî vekir. Derî vekir û ew du pîrek in û sê çar zilam in ew zilama han warê Mihemed Şêxo. Qet bîr nedibir ew yani ne ji bo çi hatiye û ya zarokî hene jinî hene min qet bîr nedibir. Hatin derbas bûn û jinek hat ji min got walla ka reb cekê xwe li xwe ke û mêvanê me hatî xerîb e û divê her silavek lê key. Gotim ya mamostayê min e. Ewa dirêj dirêjî got belê gotim mamostayê min e. Gotî hîn çîtir. Ê te êdî bi dilê te bû jî. Nizanim heta meriv xwe jî kerdibese. Ne ew dil te. Belê ne zanî Erê. Belê. Xwedê min cekê xwe li xwe kir heval min çû mal û cekê xwe li xwe kir çûm silav li wa kir ez rûniştim wek hundirê me rûniştinê erdê lawkê xwa min heye Elî Riza. Ew wek adetê Îraniya zanî ew mêwe tînin fêkiya tînin berê çay wan e. Sînê wilo mezin fêkî anî. Hema hat derbas bî wilo hat sefek ji destî ket zîvirî û ez li wir Mihemed Şêxo li wir. Kene kene Raş raş sefê û dev lê kir gotî wallah nisîbim lê heye ez ê bixwim. Sef zîvirî yanî çitek cê ne bawerî gotî wilo zîvirî hat ber Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo raş xwar. Ew sêv çawa dizîvire yanî Ez ne ez ne nizanim. Yanî ew ne xewn e rast e ez ji we dibêjim. Xwar û çûn ma. Mihemed Şêxo jî jinkê dibêje wala ez ji ca Elî Qet tu ew ne tu qet neaxivî. Na tu çawa yê xwendina çawa yê. Berê medrese çawa ye tere gotim wala ez baş im yanî xwendina xwe jê Belkî dixwest bizanibe jî ka hele tu nava civatê de çawa didî û distînî. Berê ne. Berê erê xweşik min kontrol kir. Û jinik dîsan şand cem mal bavê min. Gotî wala. Xanim tu çawa difikirî yani te digot ya Rebbî Xwedê û çê bibe. Qet nede. Yani ew rastî me re biaxive ew hezkirina ke ez dil kevime wek Te hez kir ku te bixwaze. Min hez kir min bixwaze. Ez xewna xwe ez xewna xwe hatim bê piranî girêdan. Çawa me ew dîtiye xewn ew wextê pê ez li trombêlê siwar bûm çiqas ji min xweş bû ez pê re meşiyam. Dawî werin mala te rûne sêvê bixwe. Sêvê bixwe û belê. Û her û her dîsan tu sê çar cara cinkêşan cem mal bavê min. Û ca astengiyê ji malbatê me pir piçikê çî bû Mihemed Şêxo. Em li wê dekê ew nas kirin Mihemed Şêxo Kurdê Kurdistanê Başûr e û hunermend e û wek tu bêjî pêşmerge ye. Naskirin û li mal bavê min beşek ji wa nerazî nerazî dijê mimkün ke çawa yek herê xerîbiyê dûre dûre nas nakin kîjan binemalê belê aile belê wek Te çend salî bû wê demê? Min kela sefê niha 16 17 18 sal 17 salî a. Û wek em dîsan gelkî naxwazin dirêj bikin. Tu li bendê bûyî Mihemed Şêxo qebûl bike. Yanî te jî 100% got belê. Yanî Ne ne bavê te bavê min belê dilê bavê min belê min şêwirî bi dilê bavê min bû bi dilê birê min bû. Ez birêk min par rehme Xwedê kir ew piçikî nerazî bû. Ke tu herê xerîbî wek dibêjim çer tev de çar zarokî. Em ê ser xerîbî jî belê biaxivin. Mihemed Şêxo de çi bala te kişand yanî? Te bêtir çi Mihemed Şêxo hez kir? Ew dev ji hunermendî dev ji deng û awazî yek însanekî rast bû. Mihemed Şêxo. Na ez qesta min dîtina yekemîn. Erê erê ne erê hat rastî ji min got. Bolo me piranî kêfa min jî hat her çi te xwe rastî got. Çi zêde nekir ez wilo me ez wilo me. Gotî benê ez ê penawerim li te dikim. Hûn bi hev re Farsî diaxivîn? Na Soranî. Soranî Soranî ji baş zanî. Soranî zanî belê. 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 Hemû tiştê xwe rast ji te re. Belê hemî rast ji min re got. Wek dibêje ew perê ji pêr tune bû ke wek em dibêjin qelen heye. Ji xwe min xwest ez bipirsim qelenê te da. Qelenê min ez zanî. Belaş anî. Na wek belaş bû zanî bavim wek diyarî da Mihemed Şêxo. Û wek tiştek wek tiştek gelkî normal ew jî çû cem hevalek me hîn Sax e. Sax e li Dihokê bi navê Mistefa Otiroşî ew jî helbestvanek bi nav û deng e û gelek xebat kiriye. Mihemed ew li Îsfahan bû. Mistefa li Îsfahan li jiyan dikir. Mihemed Şêxo çû cem wî. Çend hevalî wek alîkarîk Pere kom kirin yani. Kom kirin. Pere usul cê xwe bibîne yani kêmanî qelenekî bidin. Be qelenekî bidin erê. Bes ew her tiştê qebûl nedikir ez penaber me dikir. Naxwazim hundirê ku li dagirtî û jiyana aborî min xweş bû nehişt ez çi Tu jî razî bû yani te digot ez ema Mihemed Şêxo bixwazim bila dixwazî. Heta ez carna pirs li xwe dikim ew çi digot min ez razî bûm. Bi feqîrî, bi xerîbî, bi penawerî, bi tirs. Te hez kir jî. Erê, nizanim ez. Yanî dîtina yekemîn hezkirineke mezin bû, te got Mihemed Şêxo çawa bêje ez dixwazim. Ew ez wextê ca wext dawetê me heye şahiyê me dest pê kir. Ew seyarek min di xewna xwe dîtibû, ew seyare Hat û destê min girt dîsa Mihemed Şêxo min xist seyarê. Çawa dibe? Xewna min. Rastî tu niha ji min re dibêjî ez hinekî difikirim. Erê. Ew tiştekî ecêb e. Ecêb e, ecêb. Mihemed Şêxo de te ji çi Mihemed Şêxo hez kir? Bejna wî, ji dengê wî, ji duristiya wî yan jî. Dengê wî û ew xebatî, piranî xebatê wî. Yanî Mihemed Şêxo ser her tiştek Her tiştek da alî, jiyanek xweş, aborî, malê dinyayê pere her her da alî ji bo min bin xidmetê miletê û welatê xwe be. Ev pir bala min kişand. Hûn zewicîn? Belê. Û we dawetî çêkir? Dawetî bi çû çêkir. Li ku derê? Kesek Mihemed Şêxo li mal bû. Li çi Li bajarê? malê bavê min, Gumbedê Kabûs. Gumbedê Kabûs. Gumbedê Kabûs li ku derê? Gumbedê Kabûs, ser deryayê Xizir e. Bajareke li şimalê Îran. Aha. Belê. Mihemed Şêxo di daweta xwe de stran got? Yani ez nizanim li cem we ev adet heye, tune, yani hebû tune Eger ji bigota min xweşî cê fêm nedikir. Got. Hema stranek ew ji min jê fêm nedikir. Bes wexta ew stra roja şahiyê me ez giriya min nema xwe bîr. Dengî wî heşt min tev de rakir. Lê wê demê bi kurmancî distrand û te jî bi kurmancî Kurdî soranî bi me kurmancî fêm nedikir. Hûn bi hev re bi soranî diaxivîn. Belê. Lê te hez dikir te zaravayê Mihemed Şêxo fêr bibî. Belê. Çawa hez wî dikir min hez zaravayê Te hez te hez dikir kurmancî fêr bibî. Te kurmancê te niha ji min baştir e yanî ez hinekî Ne zor. bi rastî. Belê. Hatim Qamişlo ta sê çar salê pir di min zehmetî. Erê wek miletek min bû ez gelek ferhengê me, adatê me, tayînê me gelekî ferqî ya. Îran ez zanim taybet e berê pir ez şiyam destpêka wî heta. Te destpêkê jê re qet astengî dernexist? Ez zanim bêjim bê pesna xwe dedî. Yani ez çima dibêjim ber ku di malê de hunermendek tu bixwazî nexwazî hinek hesasiyet çêdibe. Hunermendek karê jiyan bike pir zehmet e. Pir zehmet e. Ez behsa wan deman dikim bi taybetî di wan deman de jî ku pir astengî û zehmetî hebûn. Yanî te hewl neda ku Mihemed Şêxo gava xwe paş ve bikişîne û êdî dawî li strangotinê bîne. Na, ew gelek cara alî min dikir. Heger carna bi min zehmet bî ew kêleka min sekinî alî min dikir, rê dida pêşiya min. Hûn kengî hatin Qamişlo? Em 82 salê, 82. 82 yan hûn hatin Qamişlo. Zarokê we li Kurdistan li Îranê çî bû. Îranê çî bû. Kî li Îranê çî bû? Felek û Brûsk û Îbrahîm. Her sê li Îranê çî bû. Û her sê bi xwe re anîn hûn hatin Qamişlo. Hûn hatin ku derê? Mal hebû? Em hatin cem malê bavê wî. Bavê wî. Hûn li wê derê man. Belê. Tu hatî dinyayeke din. Belê pir zehmetî jî. Yanî Pir ziman cuda, ziman, ziman nizanî, xwarin, xwarin cuda, cek, sûk, turumbêl. Tu kesî nas nakî? Na, na, na. Min Mehmed Şêxo wexta em hatin bi rastî pêşbazî pir mezin li Mehmed Şêxo lê me çî min spasiya miletê Qamişlo dikim. Mehmed Şêxo nedidît bi rastî. Min nedît heta saet bî doyê sê şevê mêvan dihatin cem. Yani her û her vala nedibîm. Tiştek min bixwasta min ser kaxez jêr ditanî birê wî dibir jêr daxwaz min ciyê tanî. Bes me û nedît heta saet bî doyê şevê sê şevê em hev bûn. Te çawa tehemul dikir? Yani te çawa ne ji Mihemed Şêxo? Yani ez behsa wê nakim. Te çawa derdor tehemul dikir? Yani tu jineke xerîb di nava wan jinan de Tu bi ziman nizanî, her kes bi kurmancî diaxife, îcarê kurmanciya Qamişlo, zaravayê Qamişlo. Tu jî bi soranî diaxifî, kurmancî tê nagî. Yanî we çawa li hev dikir, we çawa dikaribû. Kerba xwe ser giriyê vala dikir. Tu têr digiriyayî? Têr digiriyam. Erê wala gelkî, gelkî dêşiya. Min tiştek fêm nedikir, me tiştek nas nedikir. Yanî heta çar pênc sala pir dijwar bû ji min re. Te çawa ji xwe re heval hilbijartin li Qamişlo? Ez wek ez bi xwe wek dijîm heme şêxo min wekî hunermend im têkilî bi civakê hebû çûna hatin cem me çi berê wekû ez ê şagirdî wî bim yanî ne dûr e ez ez karim wek wî bimeşim civak min ji xwe çî dikir û cîran û dost û heşkirinê pir zêde yanî bi rastî ji te bêjim belkî Malê bavê min nedihatin bîra min. Lê taliyê gelekî bi Qamişlo hatin girêdan, bi miletê Qamişlo hatin girêdan. Bi cîrana Qamişlo. Edî te ji Qamişlo hez kir? Gelekî. Heta ana. Te ji bo Mihemed Şêxo ji Qamişlo hez kir yan te ji bo. Tiştek normal e Mihemed Şêxo tune be min ji kê Qamişlo nas kir. Ji bo Mihemed Şêxo bû. Heta ana Qamişlo wek dayikek ji min re. Min rêzim ji her çar parçe heye. Jiyana te zêdetir li Qamişlo derbas. Belê, 27 salan man. 82 heta 2009 li Qamişlo man. Her li Qamişlo. Belê. Çi ji Qamişlo tê bîra te xweşiya Qamişlo ji bo te? Yani Qamişlo her ji min re dewlemend û zengîn e. Ji bo jiyanek xweş min xweş ser min bandor bû. Gelek hest û nexweşî û wek. Baş e Nesrîn Xane, ez pirseke din bikim. Em bibêjin hat tu vegerî. Tê bixwazî biçî Kurdistana Rojhilat yan tê biçî Qamişlo? Rojava Qamişlo. Tê biçî Qamişlo. Min ana berê ana got Qamişlo wek dayikek ji min re. Te ji çi strana Mihemed Şêxo hez dikir? Stranek Mihemed Şêxo her stranek wek guleke her gulek bêhinek jê tê. Stranê hemî xweş in bes ew gava ez mirim. Te hez dikir zarokên te jî şopa Mihemed Şêxo baş? Belê gelek. Ez hemû jî na hunermend Ez bi hêvî me berê wala ez bi hêvî me gelekî zarokên me şopa xwe bavê xwe bigirin û bidin ser riyê wî. Bikaribin. Her nika her kesê nikaribin Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo tenê keye. Bes her riyê wî bi qut nebe û wek neyê ji bîr kirin xweş e. Mir xweş e. Diya Felek Nesrîn Xan, Nesrîn Xanim niha ez bibêjim belkî ji te re hinekî giran were. Çi tiştê herî xweş di navbera te û Mihemed Şêxo de niha tê bîra te? Ku tu caran tu bibêjî ez ji bîr nakim. Ji xeynî wê xewna ku we dîtiye, ji xeynî roja ku hatiye tu xwestiye wek xwezgînî. Yanî tu bîranîneke wisa xweş qet ji bîra. Bîranînek Belkî ev nebe hestê min girêdayî bê bes ew her xweş bû min kî rojêk Mihemed Şêxo vegeriya Qamişlo. Ew gelkî ji min xweş bû vegeriya welatê xwe yanî Mihemed Şêxo neh sal li Îran ma em heft sal bi hev re mayîn. Du sal li Mehabatê mabî berê em hevdu nas kirin bizewicîn. Her û her çi Eyd û Erefatê çi şahiyek hebî çi cejnek hebî Mihemed Şêxo tê xemgîn bî. Raj tembûra xwe distira ta sê çar roje derneket li hindir. Carna belkî deh roj 15 roj neçûm mal bavê xwe te pê girê dabî. Bes wir her ji min xweş ew rojeke Mihemed Şêxo vegeriya Qamişlo. Te pir xweş. Pir xweş. Ez min nizanim min zehmet e. Ew her ji min digot ji te zehmet e. Tu qet aciz nebûyî mîvan dihatin û diçûn û dewletê astengî ji Mihemed Şêxo re derdixistin û problem derdixistin. Feqîrî jî hebû yanî li kêleka wê feqîrî jî hebû em behsa wê jî bikin. Te qet negot ev çi hal ez tê de me? Na. Hinek caran. Na. Tu vê nedihesî? Na. Rewşa we ya madî gelekî xerab. Gelekî. Nayê gotin. Bi qasî ku min dibihîst. Qet kesekî hewl neda alîkariya we bike. Ew bi xwe nedixwest. Mihemed Şêxo nedixwest. Na. Mihemed Şêxo nedixwest. Yanî tu bihatayî mala Mihemed Şêxo xingî, tu derbazî mala Mihemed Şêxo malek dewlemend e, malek xwedê erd û jiyan e, maaş e. Qet leyîna xwe dernexist ke ez ez bi hacet im. Dida netisim. Ev gelek Mihemed Şêxo bi ê rengî nas kiribû. Hûn kirê kirê. Na em hatin Qamişlo Cemala Xezûr xwe, Cemal Babî. Cemala. Piştî demek xaniyek ji xwe kirî li Hare Xerbî piştcaniyê Qasim. Ev ji kanîn. Alîkarî kirin? Parî na perê berê piçik alîkarî kirin bes em xirada xwe li wek tiştek hebî li Îran min firot em hatîn ew pere bi min re bî piçik zêrê min hebî. Wezîr ji te zêrê xwe jî Ew hatin vê dikê hatin Qamişlo yanî wek tu bêjî xelat ji min re anî ne min bi xwe re anî vê dikê. Tiştek malê alîkarî bihaştê hebî. Gazinên wî çi bûn ji Kurdan? Gazinek bi ziman nedidan. Nedigot? Na. Eger te kerbe xwe ser stran û tembûr avaz digot. Bes her çi gazin ji milet nedikir. Bi qasî ku te jê dibîst. Ji te re digot na. Ew dixwast. Mihemed Şêxo eşkere nekiribe ji her kesî re Ew tiştek ji xwe re nedixwast. Tiştek ji xwe re nedixwast. Ew her dixwast tu bijî cîvê neh Destpêkê mezin dibûn bi kurdayetî xwe bihesin. Çişt nagir şaşitî naw însana heye ew bidin alî. Însanek rast bûn û xebatkar bûn ji milet û welatê xwe. Ez heke ew ne razî bûya jiyana xwe, tu bikene însanê taqet taqet însan pir zehmet e. Însan çiqas xurt bê, çiqas razî bê jiyana xwe de her û her Hindire xwe de dêşê. Kes bo wê şê nahesê. Nahesê. Ne. Navbera wî û zarokan çawa bû? Zarokî çaxê gelkî zarok bû. Baş bû. Baş bû. Bes ew piranê hej felekê dikir. Felek keçika me yê Keçe yekemîn ku bi navê bavê felek jî tê naskirin. Ew gelekî hez lê dikir. Brûskê Ibrahim ne gelekî. Bêtir ji keçan hez dikir yan ji lawan? Ew nizanim çima ji felek navê kir felek ji bo feleka lê me geriyaye. Ew kir felek ya keçik bû ew hez lê dikir. Yanî gelekî gelekî felek cem bavê xwe delalî bû. Hezkirina bavê xwe. Eger pevçûnek navbera te wî derketa li ser çi derdiket? Ew girê cana bêhna wî teng dibû. Bêhna wî teng dibû? Cana bêhna wî teng dibû qehr xwe ser min vala dikir û min jî tehemul dikir. Bêdeng Bêhna min fire dibû. Cana bêhna min fire dibû bêhna wî teng dibû. Cana bêhna wî teng dibû bêhna min fire dibû. Te şerê çi dikir? Te çi dikir sebeb şerê Mihemed Şêxo dikir? Jin pir sebeban derdixin lê te ji bo şer derkeve. Te çi dikire sebeb ji bo şer derxî? Caran min bêriya malbata xwe dikir. Wê demê jî telefon û ew. Telefon tune bî, mektûbê me heta teqrîben mal bavê min piştî ez hatim telefon tune bî û mektûb jî qetan nedihiştin bigihê me. Ne ji alî mal bavê min ne ji malê aliyê min de. Mal bavê min fikra we ez mirî me yanî çûme. Piştî çend salan? Piştî 6-7 salan. Mektûb nehat tune bî. Carna ez gîriya min ez aciz dibîm ez. Çi dikir Mihemed Şêxo wê demê? Ji min digot ne digot min ji te gotibî wê xerîbî zehmet e. Erê berê wextê min li Îranê min ji min got xerîbî zehmet e tu tu qebûl bikî tu yani tu ew xwe xurt kî bes zilam nikarin ber xerîbiyê tehemul bikin. Te piştî çend salan çû malbata xwe dît? 23 salan. Piştî 23 salan. Dî we hev nas nedikir? Na. Nas nedikir. Ez xwa min birê min, lawkê xwa min piştî Mihemed Şêxo hatin ji bo şûna Mihemed Şêxo. Piştî wê min xwa xwe nas kir bes lawkê birê min pir hatî min ew nas nekir. Ji çi aciz dibû Mihemed Şêxo bêtir? Çi dihîşt ku Mihemed Şêxo aciz bibe, biqehire? Pir dirêj bû. Însanê dirêj zû zû naqehirin. Zû naqehirin. Mihemed Şêxo ya ji bo yek ji wan kesan bû ku zû neqehire. Ew belkî çi tê şaşî didit gelekî car diqehirî. Te tiştek kiriye li hember Mihemed Şêxo tu poşman bî Nesrîn Xanim? Na. Ez ê heta sax bim ez ê bikim ez poşman nabim. Heta ruh li min hebe her û her poşman nabim. Yanî meselen te rojekê ew êşandibe tu bibêjî xwezî min bi vî rengî Mihemed Şêxo neêşandiba. Mero kare bipirse xwezî sax bûya tu jê bipirsiyayê min jê re gotî yan ne. Hezkirina we heta dawî berdewam kir. Heta dawî berdewam. Heta roja îro berdewam e. Yanî Mihemed Şêxo ne tenê li cem te belkî hezkirî bî. Hezkirina te bêguman li hember Mihemed Şêxo pir taybetî ye. Lê hunermendekî wisa ye ku di dilê her kesî de hezkirinek li hember Mihemed Şêxo heye. Ez wilo dibînim. Diçî ku derê sûretê wî dibînî, dengê wî dibîsî. Hema bîranîna wî wextê em çûn Çûn bîranîn hey Adarê li gelek bajara dihatin û yenî ji sibehê dest pê kir heta êvarî dihatin ser gora wî û bi stranê wî bi deng û awaz wî ev çitahan min didît yenî ev wextê min çûam sala yekemîn wextê hat veşartin zarok bûm çûçik bûm piştî çend sala çûm zewicîne her zarokê xwe ji xwe tînin min wan nas dikir ev cihê serbilendî û serfiraziyê ji min re. Tiştek dilê te de mabe ku te ji bo Mihemed Şêxo gotibe, yanî te xwestibe bibêjî, xwestibe bikî. Ew xwast, xwasteka min ew bû ke min dixwast ev rojek ana em tê de ne, Kurdistan serbest bûye, miletek azad bûne. Min dixwast ew çitahan bibîne, mixabin. Nehat dîtin. Nehat jî. Qet we hewl neda hûn werin Ewropa? Ew gelek. Min li vir bihîst, dibihîst ku gelekan daxwaz kiriye wî bînin Ewropa nehatiye. Tiştekî wisa heye? Belê belê. Jê daxwaz kirin. Gelek cara Çima nehat Nesrîn Xanim? Ew bi welatê bi welatê xwe razî bû. Qamişlo. Feqîr bû jî ema yanî rewşa we jî pir xerab bû. Alî madî de xerab bû, cih tune bû, dewletê astengî çêdikirin. Yanî ji we re ne baştir bû hûn bihatin Ewropa. Ew li başî jiyana xwe nedigeriya. Eger Qamişlo berdaye venegeriya Qamişlo belkî ne ew Mihemed Şêxo ye belkî jî nikarîbî ew hest ana hestê min belkî ne wek ana ez li Qamişlo bim. Mero yanî rastî yanî ziman ew hestê bi Qamişlo pêgiredabî yanî pir xweşî bijêr. Yanî zehmetê Mihemed Şêxo li Qamişlo derkeve. Bê zehmetî pir bê zehmetî. Tu wesiyetî taybetiyên Mihemed Şêxo hebûn? Ew negeya wesiyetî bike. Negeya? Negeya. Nesrîn xanim pirsên min ev bûn. Belê. Pirseke ku te xwestibe ji te bikim, te hez kiribe li ser Mihemed Şêxo bêjî. Ez divê mana Kurdistanê Başûr serbest e û azad e. Bes erê min bîstî wek şarê bi navê Mihemed Şêxo hatî danîn li Duhokê. Bes Mihemed Şêxo ji va ez bêjim Mestir e, mestir û bilindtir e. Yanî tu dixwazî çi ji bo Mihemed Şêxo were kirin? Tiştekî ku di dilê Mihemed Şêxo de weke hesretekê mabe yan jî tu hez dikî ji bo Mihemed Şêxo were kirin? Wekû ez hez dikim, ez nizanim ew hezkirina Mihemed Şêxo, wekû ez hez dikim, ez dixwazim çitêk bi navê bê danîn. Li Kurdistanê? Belê. Wek zangahê, wek nexweşxaneyek, wek çitek dezgahek hunerî bê, wek roşenbîrî bê. Ev çitahan ez belek me anî ziman min gotiye bes Hêvî dikim. Hêvî dikim cibicê bê. Bibîsin dengê te û yanî tiştekî layiqî Mihemed Şêxo were çêkirin. Pir kêfxweş bûm bi rastî min nas kirî her min dixwest ez Diya Felek, Nesrîn Xanim, xanima Mihemed Şêxo bibînim rû bi rû hevpeyvînekê li gel çêbikim. Hinek tiştan di derheqê Mihemed Şêxo ne weke hunermend, min xwest Mihemed Şêxo weke însan nas bikim yanî însanek çawa bû. Gelekî spas dikim. Spas ji bo hat. Mala we eva ku em li mala xwe kirin. Em hatina we kêfxweş bûn. Spas ji bo hatina we, ji bo kameravan, ji bo her çar parçeyê Kurdistan rêz û silav germ germ vir heta û silavek ji riyê wer dişînim ji malbatê bavê xwe re û ji Gumbedê Kavûs rêzim ji war heye û silavek taybet ji Qamişlo ji malbatê Mihemed Şêxo re ji dost û cîrana. Spas ji we re bi hatina ser bin ser çava. Spas. Belê temaşevanên hêja li vê derê jî em gihîştin dawiya programekê ji programa Ezmûn me em bûn mîvanê xanima Mihemed Şêxo Nesrîn Xanim Diya Felekê heta careke din her şad û bextewar bin êvar baş. Xwe hafîz.